Babo çi bi serê xişakê bê tirs hatiye? Eyloyê mezin êrîşê wî kiriye. Piştî êrîşê jî ji xwe aşiye. Eyloyê mezin? Ew çawa dibe? Ne mimkun e. Çi bi serê qijakê bêtirs hatiye? Em di nav çiyan de li du hespekî hov diçûn. Eyloyê mezin pir bi hêrs bû. Niya! Niya! Ya! Hey! Lezkin! Çavrast ez vî hespê dixwazim! Haydê! Yê! Haydê! Ya! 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 Hey! Haydê! Ax! Ew ê ji destê me bireve! Hay ji hebe eyloyek li ser serê te! Ah! Ah! Vegere! Ez ê paşê bi vî eyloyê mezin re mijûl bibim. Vegere eyloyê mezin! Na! Na! Ah! Ya! Ya! Oh! Eyloyê mezin. Hı? Ji wexta ku Eyloyê mezin tilsima wî jê girtiye, Qijokê bêtirs di nav tariyê de ye. Ez ji bo wî pir xemgîn im. Cinê Eyloyê mezin pir xurt e. Heta ku qijakê bêtirs negihêje tilsima xwe, wê hişê wî neyê serê wî. Bavo, qijakê bêtirs wê bimire? Na ya xarê. Em ê li xwe miqate be. Lê bê tilsim hêviya başbûnê tune ya xarê. Ber bi jorê ve hildikişe. Weke berê ne rehet im di mêrgê de. Gelo çi mayloyê mezin tilsima qijakê bêtirs jê girtiye? Ez fam nakim. Tu, tu jê bipirse. Dibe ku sebebî wî hene. Qijakê bêtirs nêçîrvanekî dijwar e. Lê eyloyê mezin ji wî dijwartir derket. Qet li wî naşibe. Mirov dibê qey ne ew e. Ew cinê te ye. Ew ê ji te re bêje. Tu baş î? Te çi kir? Te derekî xwe şikand? Na. Ax. Ji her tiştî xerabtir, divê wan hemiyan bibin jorê. Simên te ne ji bo çiyan e. Ez ê bi tenê bidomînim. Hı. Na ji bo çi? Simê min saxlem in, ez ê bi dîqettir bim, meraq neke. Eger tu lingê xwe bişkînî ez tu caran xwe efû nakim. Baş e. Temam min fehm kir. Ez ê li vê derê bim, tu ji xwe miqate be ya qarî. Eyloyê mezin! Eyloyê mezin! Eyloyê mezin! Eyloyê mezin! Çi bikim? Ez hinek din jî hilkişim heta ku Eyloyê mezin bersiva min bide. Bagerek! Xwezî ez ewqas bilind hilnekişiyama. Eyloyê mezin! Eyloyê mezin! Deng bike, bersiva min bide. He? Ev çi hewa ye? Hêvî dikim ku ya karê ji xwe re starek dîtibe. Ma wexta wê bû, ez êdî ne destên xwe ne jî piyên xwe hîs nakim. Çima Eyloyên mezin bersiva min nade? Ew ê dîsa venegere, bê wî ez ê çi bikim? Min ev tişt qet jê guman nedikir. Pir westiya me. Divê hinekî razêm. Eyloyê mezin, te çima ew tilsim dizî, he? Tu çima wiha bêdeng dimînî? Na, raweste! Ka bide tilsimê, bide. Ew na te ye. Na! Ah! Ah! Vegere! Were vê derê Eyloyê mezin! Vegere! Ê, ah! Roj baş xorto. Navê min Qiloçê Hişk. Navê te çi ye? Navê min Yakarî. Baş bû ku tu li vê derê bûyî. Bi xêra te ez piçikê germ bûm. Ji ber bagerê ez li vê derê stirîm. Min xwe avêt vê derê. Ya tu? Ez li Eyloyê mezin digerim. Ew cinê min e. Lê tilsima şerwanekî me dizî. Eyloyê mezin? Hum, ez fehm dikim. Tu dizanî ez wî li ku peyda bikim? Tu dikarî min bibe cem wî? Hum, gelek bi xeter e. Em bi Eyloyan re ne pir dost in, lê dîsa jî em dikarin seh bikin. Ji ber ku tu bêtirs hatî heta van deran. Eyloyê mezin li van ciyê bilind dijî. Tu dikarî hilkişe, yexarî, lê divê tu derkevî ser pişta min û baş bi hiriya min bigire em wê çaxê dikarin. Hêdî hêdî hilkişin jorê. De siwar be. Lê hêdî hêdî. Tu çi hatî? Eger guregurê biçûk te wisa bidî te wê zikreşî bikira. Guregurê biçûk? Hespê min, hevalê min, niha li quntara çiyayî li benda min e. Binêre Yeqarî, ev e hêlîna Eyloyî. Weke tu jî bi çavê xwe dibînî valayê. Eyloyê mezin! Tu li ku yî? Divê ez dakevim binê hêlînê. Ez bawer dikim tilsim tê de veşartiye. Ez bixwazim jî nikarim te bibim wê derê. Tu yê çawa bikarî? Kindirek ji min re lazim e. Ha ji te re, hemû bizinan hiriya xwe dan. Gelo qîm dike ji bo kindirekê çêbikî? Spas qiloçê hişk. Tu him comerd î, him jî bêtirs î. Serîkî jî bi nava min girêde. Bi vî awayî tu dikarî dakevî jêrê û paşê jî hilkişî jorê. Netirse ya xarî. Ez bawer dikim tu yê bi ser kevî. Siyê biçûk hay ji xwe hebe. Vaye, ez tirsima qijakê bê tirs dibînim. Hinekê din jî ez ê bikarim pê bigirim. Hay ji xwe hebe Yeqarî! Yeqarî zû hilkişe! Oh, here, here! Oh, ah! Yeqarî! Ev ne Eyloyê mezin e, ev ne cinê min e. Hay ji xwe ve Yeqarî! Hilkişe, ew vedigere. Na, na, divê ez tilsimê bigirim. Ah, na. Eyloyê mezin! Ev Eyloyê mezin e! Ah! Wî bihêle birawo. Ji te re çi? Paş xwe hebe Eyloyê mezin! Ez totemê vî xortî me. Ew canê xwe davêje xeterê. Ji bo wî mirovê ku te tilsim jê diziye. Ax! Ev neçîrvanên hespên hov nahêlin ku hemû jîrndarên li ser vê erdê bi azadî bijîn. Tu rast dibêjî birayo, lê bihêle ku ya karî wî bixe ser riya rast, te wî xistiyê nav tariyê ma cezayê wî ne bes e. Baş e, jê re bêje, ew dikare tilsimê bigire. Spas Eyloyê mezin. Çawa min ji te şek kir Eyloyê mezin? Tu pir jêhatî û bêtirsî ya karî. Ji bo xelaskirina qijake bêtirs te jiyana xwe xist xeterê. Ez bi te serbilind im. Pir spas, oxir beşdare Eyloyê mezin. Haydê ya xarî roj di çawa wê tarî bibe. Berî şevê divê em dakevin. Ez ê heta xûntera çiyayê bi te re werim. Ax ya xariya reben, nabe ku şeveke din jî bi tenê li serê çiyan derbas bike. Ax, ax, diviya ez pê re biçûma. Hemû xetayê min e. Eger berê şevê negihîje, ez ê hilkişim herim lê bigerim. Gurê gurê biçûk! He? Ya karî! Min tilsim peyda kir, diz ne Eyloyê mezin e. Çi ecêb e, tu li ser pişta wê siwar bûyî. Navê wê çi ye? Roçê hişk. Gava ew ne li cem min be, ez dikevim nav gumanan. Yexarî ji min re got yekî wekî te tune ye. Pir pesnê te da û got tu mîna vayê dibezî. Ez pesnê xwe nedim, lê rast e. Bimîne di xweşiyê de qiloçê hişk. Oxira te a xêrê be Yexarî. Niha Yaqarî tilsimê dixe stûyê birayê me. Baş bû, tu weka sûyekî rastîn tevgeriyayî. Oxir be xorton, ez ê tu caran te ji bîr nekim. His pony is waiting there. Little thunder speaks through the air.